Bismillahirrahmanirrahim. Kurmancî dixwînine? Kitaba me Nîdaun ila qadetir re'î fil alem. Yanî gazîkirinek ye bi bal ê pêşkêşê fikirê di dinyayê de. Yanî ê ku pêşvanî dikin li fikira, yanî ewekî wan heye, qîmetekî wan heye. Yanî ev çaxirîkî ye ji wan re, yanî gazîkirinekî ji wan re ye, awazekî ji wan re ye. Tehte beyanî meratibîl wucûd û meratibîl îlim. Tabî di binê beyana meretebê wucûdê û meretebê îlimê. Yanî çêbûn û îlim. Zaten konu ew ê behsa wê bike. Ev kitab kitaba Seyda ye. Telîf Muhammed Salih bin Ehmed El Gursî Darb Nîda ciyê ku tebî kirine. Bayê navê kitabê disa gotiye. Tehte yanîş yaz kirine. Têl ayrî yaz kirine. Gerebê tehte têfa yaz kin. Navê kitabê de yanîş yaz kirine. Tabetul Ula gotiye. Disa gotiye Telîfa Seyda. Û piştî wê gotiye En Naşir Darul Nîda İstanbul Türkiye 2023 yani 2023 da ew bûye û em ê dest pê dikin. Tamam. Nîdaun ila qadet re'î fil alem. Ev gazîkirinekî ye bal ê pêşkêşê fikirê di dinyayê de. Tehte beyanî meratibîl wucûd û meratibîl ilm. Yani ev di binê vê beyane de ye. Vê beyana mertebê wucûdê anê di nirê kitabê de bêje ka çi ne û meratibê ilmê ye çi ye ku ew pê çêdibe. Zanîstî yanî kesîn meriv bawerî pê çêdibe. Telîf Muhammed Saleh dîsa dibêje Seyda Nur Ehmed El Gursî a dîsa ew wê sekin. Tamam. Darül Nida. Muhammed Salih bin Ahmed Gursî Bismillahirrahmanirrahim em dest pê dikin. Tamam. Ê dixweyne Muhammed Furqan ne? Muhammed Furqan çi? Şahin. He? Şahin. Şen. Şahin. Şahin. Muhammed Furqan Şahin Muşî. Ya Qulpî. Firq nake he. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm e. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. Temamê hemda ji Rebbê Alemê re be. Ji Xweda bin ku Reb ji Xweda re bin Rebbê Alemê ye. Ew Rehman e, Rehîm e, xweyê roja cezayê ye, roja qarşilixê, roja ku te dî însan yanî ew hembertiya emelê xwe distîne. Yanî ew ku ku qencî be kiribe yanî qarşilixa wê hemberîtiya wê ew e cennet e, xirabî be ezab. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Sadece em ji te re ebdîtiyê dikin ya Rabbî û sadece em yardimê ji te dixwazin. Ihdîne siratel müstekîm. Berê me bi rêya rast ya jî me ser rêya rast bihêle. Yani însanê ku berê Müslüman be ev dua ji heqê wî de yanî me serê yanî sabitul qedem bike. Bila nigê me serê saxlem bibînin. Rêya rêya rast kîja ye? Siratel lezîne en'amte aleyhim. Rêya wan ê ku te nîmetê ser wan kiriye ku pêxember in, welî ne, şehîd in, însanê qenc in. Xeyrîl mağdûbî aleyhim ê xezeb wan hatiye kirin na ku ew in dibên Yehûdî ne û ne ê ehlê dalaletê ku Xiristiyan in. Yani di riwayete de warê derbas bûne loma. Yoksa normalan mağdûbî aleyhim ê xezeb wan hatiye kirin. Ê ku kî mesela qarşî dînê Xweda be û qarşî Xweda be xezeb ehlê xezebê ye û kî warê be sapiq e. Ehlê dalaletê yanî ehlê dalaletê ye. Ama tabî ji bo ku di nav wextê pêxember hatiye şandin ê ku en qarşî ku hatine Yehûdî û Xristiyan qarşî hatin tevî ku mesele ji dînê heq in eslê wan ji dînê heq hatine ew ew wan hatine qestkirin. Viya mexdûbê eleyhîm Yehûdî û bi dalîna jî Xristiyan Xristiyan hatine qestkirin. Amîn tabî ev ew e yanî îstîcab yanî îstecîb duayî gotine îsm û fêl e. Qalib alim dibêjin îsm û fêl e mana îstecîb e. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ya Rabbî ti rehma xwe seyyidê me Muhammed bike mezinê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ebdîke ku pêxe ebdê te ye ve resûlîke û pêxemberê te ye ennebiyul ummiyî ew nebî ye pêxember e û ummî ye. Nexwendaye. Ne were. Û ala alîhi û li alî wî meqamê duayê de yanî etbaê wî belkî daha çêtir e. Wa sehbîhi û sehabiyê wî yanî îcar be wextê ku em alê am bikin sehabî de efa amê bi ser xas efa xasê bi ser amê ji bo dayra wan. We selim û selamê jî dua bikin. Tabî meqam esas yanî ji bo meqamê duayê em were dibêjin de esas mesele wextê ku dibe Resûlullah alê wî û sehbî wî. Yanî mütebadir alî wî yanî ê ehlê mala wî. Yanî ê nêzîkî wî, eqrebayî wî, sahbî jî sahabiyê wî. Ama tabî dua ji bo ku am daha ew e yanî heqe ku li ala ew pê girtin. Etba tev pê girtin. Ama ma tabî ku sahabî etf dike yanî wek mesela ala ew şayî gere mesela baş e Ömer bêje ve ala alihi ve sahbihi ve ümmetihi. Tiştek yanî temam her ew bike. Ya jî wek me got meriv alî am bike. Û eşhedû en la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh şehadetê didim ji xwînê Xweda Xweda tune bi tenê ji cîkî tunen yanî ê ortaxê Xweda tunen û eşhedû ya şehadet didim enne Muhammeden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ebdu ve resuluhu bendeyê Xweda ye ebdê Xweda ye û pêxemberê Xweda ye ersalahullahu bil huda ve dînil heq Xwedayê Teala ew şandiye bi hîdayetê û bi dînê heq liyuzhîrehu ale dînî kullî ji bo ku zora temamê dînan bive, bixe galib ser temamê dînan, bi ser temamê dînan bixe. Welew kerihel muşrikûn, muşrik nexwazin bîne. Emma ba'd, piştî hemdê û selatê, fe inne cami'ete Îbnî Xeldûn. Yani sebebê Seyda ew ê dibêje. Yani sebebê yazkirina vê ew ê. Yani çêkirina vê rîsalê dibêje, vê pirtûkê. Dibê fe inne cami'ete Îbnî Xeldûn, Camia Îbnî Xeldûn, yani Unîversîta Îbnî Xeldûn, Zanîngeha Îbnî Xeldûn, fi Îstenbol di Îstenbolê de, qed qerreret, qirar dabû, en te'mele mu'temeren, ku ew e kiçêke, yani toplantîkî, civarîkî, en meratibîl wucûd, heqê mertebê wucûdê, yani wucûda wacibê, wucûda caizê, ne werê, we meratib ê mumkinê, we meratibîl ilm û mertebê ilmê. Yani ka mesele mertebê ilm zanistiya bi kesîntî. Ma beyn el aşir ve thanî eşer min şehrî eylûl min sene 2021. Ara 10 û 12 ji meha Eylûlê sala 2021 de ve talebet minna el müşareke fi amaliha tabî ji me jî xwest Ji me jî dilxwazî kir ku em tevlî vî îşê wan bikin. Tevlîheviya van îşê wan re felebbeyna daweteha me jî qebûl kir dawa wan wa hawelna îcabeteha me muhawele kir yanî me çaba kir ku em cewaba wan bidin qebûl bikin îla talebetîha yanî bal vê îsteka wê feneqûlu bîllahî tewfîq. Îca em dibêjin û tewfîq jî Xweda ye yanî ê ku rêya rast ber me ve radixe Rebbê Alemîn. Em bên çi hadanîl mewdû'an van her du qoniya. Yanî van her du mijara. Mijara ew ê wucûdê û a ilmê huma mewdianî şaîkan we mecalanî we mecalanî li îxtilafî enzarî ulema mundul qîdem. Ev di mijarê bi strîn e. Bi strîn e yanî di mezarê neqol nerehet in. Û di alanê yanî di hol in ji bo farqlîbûna mêzekirina ehlê eqil ji berê de. Yanî berê de ehlê eqil yanî aqilmend di van mijara de ew kirine. Yanî ne wek hev fikirîne. Fenuhawilu bi fedlillahi teala em îca ew dikin. Em muhawele dikin bi fedla Xwedayê Teala we bi tewfîqî bi tewfîqa Xweda beyan el wechl heqî fîhîma. Yanî ku em derxin ortê zelalkirina wechê heq heqê van her du mijara de. Tamam ê rast çi ye? Bi hesebî îstîtaetha bi gora quweta xwe. Ve neteerredu li mesaîl eqdîye muhîme muteelliqe bil mewdueyn û em ê xwe zahir bikin. Yanî em ê xwe nîşan bidin ji wan meseleyê eqîdiyê ê muhîm ê ku eleqa me her du xweniya heye. Em ê wan meseleyê eqîdî jî em ê wan yanî ew pirsê eqîdî jî em ê behsa wan bikin. Qed sare nas el yewm bi emesî hacetên li marifet li heqî fiha. Tabî însan ana en pir muhtac in bal naskirina heq di van her du xweniya de. Ne werê yanî meseleyê eqîdî. Meseleyê eqîdî loma gotiye fiha. Wa min Allahi et yani em ê jî em ê deynmişê wî jî bidin yani em ê behsa wî jî bikin çunkî ihtiyacî bal va heye. Wa min Allahi tewfiq tabî tewfiq hey ji Rebbê alemê ji Xweda ye. Mefhûm? Wa nuqessimul kelam ila qismeyn tabi em ê xeberdana xwe bikin di ew. Di cur, di bölüm. Netekellemu ewwelen ala meratibul wucud ve ma yeteallaqu bihi. Em ê ewwel li ser meratibê wucudê biaxivin û ê eleqa meratibê wucudê hebe xeber din. Min mesaile yehimmu ma'rifetuha li kulli uqela. Ku önemli ye, wan meselê ku önemlî ne, naskirina wan ji temamê ehlê eql. Ne were? Thumma nuthenni bil kelami ala meratibil ilm. Em ê pişta di ewa di doya da yani di qata di doya da em ê xeberdana xwe ser mertebê ilmê. Wa ma yetehellaqu bi tişek eleqa wan bi mertebê bi ilmê heye min mesaile kedalike se ew mesailê ku ihtiyaca yani ku ji eqil ji temamê xwe eqla re muhîm in. Ve nextimul kitabe bi xatîmetîn em ê kitaba xwe biqedînin. Bi xatîmekî newerê. Nubeyinu fîha me tê de derxin ortê ma yeterettebu ala kul min el-eqîdeteynî ê ku tiştek terettub dike ser her yekî ji eqîda. El-eqîdet sehîhe el-muteliqe bi mewdû, eqîda saxlem a ku eleqeyê vê koniyê heye û el-eqîdet batile el-muteliqe bihê. Ya û eqîda batil a ku dîsa yanî baweriya batil a ku vê eleqeyê vê mijarê heye. Îndema tetemekkenanî fîl erd wextê ku diyar erdê de cî bikin. Mefhûm? El-qism el-ewwel em ê herin ya em ê bisekinin? He? Bes e. Wa axir dawan elhamdulillah rabbil alamin. Eyûb jî guhdarî nake wisa ew xwendiye diya.